Endamekî Polîtbüroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje, Hebûna Kurdan di Komîta Destûrî de ne li gorî jimareya Kurdan e li Kurdistana Sûriyê, amaje bi wê çendê kir, Tevaya aliyên navdewletî piştevaniya mafên pêkhateyan li Sûriyê dikin, di nav wan de mafên Kurdan. Beşar Emîn endamê Polîtbüroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand, Di civînên dawî de yên şanda Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li gel berpirsyarên welatên navdewletî, tekezî li ser piştevaniya mafên Kurdan di Sûriyeyê nû de hatiye kirin, pêwîst e ew maf di destûra nû de were çespandin. Herwiha Emîn got ku hîna Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê piştevaniya çareserkirina krîza Sûriyê li gorî biryarên navdewletî dike, bi taybetî biryara Encûmena Ewlehî 2254. Derbarê helwêsta rejîma Esed û opozisyona Sûriyê ji bo mafên Kurdan, Endamê Polîtbüroa PDK-S'ê got, Ez bawer nakim rejîma Esed û ne opozisyona Sûriyê jî li hember mafên pêkhateyên Sûriyê rawestin, lê eger heye helwêsta wan ne di asta pêwîst de be û ne li gorî daxwazên Kurdan be. Derbarê hebûna Kurdan di Komîta Destûrî de Beşar Emîn got, Hebûna Kurdan di Komîta Destûrî de ne di asta pêwîst de ye û ew jimare ne li gorî jimareya Kurdan e li Kurdistana Sûriyê, lê ya giring ew e nûnerên Kurdan di Komîta Destûrî de bikaribin mafên Kurdan di destûra nû de biçesibînin û ji bo vê yekê pêwîst e tevaya aliyên Kurdî jî piştevaniya wan bikin.